Duhok bajarê rengîn ku dikeve di nêvbera çar çiyayên Şindoxa, Spî, Mamsîn û Çiyayê Zawa de. Bajarê bi hev re jiyanê, Kurd, Kild û Aşûr, Ermen jî tê de dijîn. Rûberê wê 577 kîlometrên çargoşe ne. Bilindahiya wê li astê deryayê 565 metr in. Bajarê Duhokê li sala 1969 bûye parêzgeh. Duhok navçeyeke bazirganî û geştyariya girîng e li Herêma Kurdistanê. Hatim Duhokê, Duhoka rengîn, çendî ciwan e bajarê şêrîn. Gelên bernede azadî xweş e, şehrezad bikin Duhoka rengîn. مامۆستا گیان ئەو کاتت باش. سەحەتت چۆنە؟ ئەحوالت چۆنە؟ سوتفەیەکی باش بوو هاتینە ماڵ تو بە خۆت دەرگات لەمە کردەوە. یاخوا بەخێر بێن بەسەر چاو. زۆر سپاس دەکەم مامۆستا تەندروستیت کواتوو؟ الحمدللە. یاخوا هەر باش بی. مامۆستا وە کار بەرنامەی کاروان بەرەو شاری دهۆک هات. بەڵێ. و ئەمانەوێ ئەو جارە بەڕێزتان وەکو هونەرمەندێکی دیاری شاری دهۆک ببیە میوانی سەرەکی بەرنامەی کاروان. بەڵێ. خۆشحاڵم ڕاستی بەرنامەی کاروان جێ خۆ دلێ مە هەمیا دا کری و خۆشحاڵم بۆ هاتنەوە کوردستان 24 بۆ باژارێ دهۆکێ و ناوچا بادینان. دیسا پێ خۆشحالین کو ئەم سەردانا بەرنامەی کاروان بۆ چەند جهێکا ببەین و پێزانینا بدەینە جەماوەری خۆ و تەماشەڤانێن کوردستان 24 و پرۆگرامێ کاروان بخێر بێن سەرچاوە. کەواتە مامۆستا ئێستا ئامادەی بڕۆین وایە؟ فەرموو فەرموو مامۆستا گیان. دهۆکا من شارê vînêm bajêrê min kelha jînêm Duhoka min şarê vînêm bajêrê min kelha jînêm xemla te ji xemla zînêm ber dilê min toy şirînêm xemla te ji xemla zînêm ber dilê min toy şirînêm. Bajarê Duhokê û navça Duhokê û navçeka dewlemend e di warê kiştokalî de cografyeka ciwan ya hemî çiyan e dewrûberê wê bajarekê kevn e. Zîko pêş keft, zî mezin bû. Em hez kein bizanîn Peymangeha Hunerên Ciwan ji çend pişka pêk têtin? Rastî Peymangeha Hunerê Ciwan her ji destpêka xwe sala 92 ji sê tayê serekî pêk hatiye, pişka şano, pişka şêwekarî û pişka muzîk. Her pişkek ji wan jî di nav xwe de çendîn tayên dî bi xwe vedigirît. Bo nimûne şano dibîte derhênan û nuandin û pişka muzîkê amîrê cuda cuda ne. Pişka şêwekarî jî nîgar û peyker bû li destpêkê. Piştî hingê sîramîk jî li ser zêde bûye. Û muzîkê? Muzîkê ew ser amîra dimînît, amîrê cuda cuda ne. Muzîk destpêkê wekî cenabê te baş be agehdar. Amîrê kêm hebûn. Yanî hewaiyat me nebûn, bêjin amîrên bay. Tenê piyano pitir hebû, keman. Lê nûke hêdî hêdî amîrê zêde dibin ku çelwa zêde bûy, qanûn ya zêde bûy, viyolîn ya zêde bûy û tişên bêjim yê hewayî jî zêde bûyn. Ew jî tiştekî gelek baş e ku me mifayîş mamosta Şiyanê jî wergirt eva Holandî li peymangehê. Ew ê jî xizmeteke baş pêşkêş kir. Gîtar û ew zêde bûyne, ritm û îqaat zêde bûyne. Yanî pêngavê gelek baş hatîne avêtin. Çi ji pişkê dî mayne mamosta ku li peymanga hewe nebin, peymanga hunerên ciwan li Duhokê, ku pişkek li cihekê dî hebite li vêrê nebitin, çi pişk hene? Belê, li peymangehê me hizir tindê de kiriye ku pişkeka nîvekên li bîr li gelek cihê dî jî nîne hêşta. Pişka her li gel şêwekarî bît yan ser bi xwe bît dîzayn bît. Çi grafik dîzan bît, çi dîzan bi giştî bît. Ew projeyê daye û du mamosta jî me berhev hene vê gavê birwana me hene ku em şûl ser dikeyne ve salên dahatî de programa dirist bikeyn û bihête vekirin. Li hindek peymangeha yan zankoa pişkeka diya hey ku dibêjinê dîtin û bihîstin an ku sem'î û mer'î wekî sînema û televizyon û îzge û evê te perwerde dikin. Li hindek ciha li gel pişka şanwê ye, hindek ciha jî pişkeka serbixwe ye. Lê ew rastî di va qeyrana de tu neşê bîr li hindê bike ev e. Ne te stafê pêdivî heye û dahatekê mezin jî pêdivê ku pêdiviyê tu êkcar zor in wekû amîra û keriste ku xerciyên mezin lê diçin ev e çunkî sînema û ew jî li gel in. Em hez kin tu bo me behsî pişka şêwekarî bikey ji çend cora pêk didin. Bele li piştî. Çend cor hene ku di vê pişkê de. Bele piştî 1992 li Peymangeha Hunerê ciwan hatiye damezrandin. Beşê şêwekarî yek ji wan pişka bû ku hatiye damezrandin. Pêk têtin ji nîgarî û peykerî. Lê heta 2000 û heta 2002 ez bar dikim. Pişkeka dî me li zêde kir ku ya seramîk ye. Ji van her sêka pêk têtin nîgar û peyker û seramîk. Me gelek salane talebe tên li van beşa têne wergirtin û jê texerij. Baş e ew qutabiyê tên li dîv heza xwe tên yanî ew têne vî vê pişkê yan wan wan hez li ser heye bêne vê vê pişkê. Xwendina me pênc sal in. Du salên ewilî giştî hemî wî babeta werdigirin. Demê çine qonaxa siyê. Li qonaxa siyê qutabî bi xwe îxtiyar diketin. Ewî kîşk pişik divêtin çîtin. Mesela hindekî çine seramîkê, hindekî çine nîgar, hindekî tine peykerî. Wextê tên ku hîn waneyê nîşawat den ku li ser şêwazekê zanistî ye. Ew piştî wê şêwazê zanistî hîn nîşa den. Henî hizir bi wan jî çêdibitin ku ew xwe wê vêca melevan bitin û dahênanê di karê xwe de biketin. Hindek karê zêdetir. Bêguman xwendin li peymangeha me hemî proseseke ku Li qonaxa yekê heta qonaxa pêncê ku demê digihîte yanî hemî ders hemî ew klasê me hemî wisa hatine dirist kirin ku çawa tu qutabî fêr key û bibe pilên berztir heta digihîte qonaxa pêncê li wêrê ku projeyekî hey çend projeyeka diketin li qonaxa pêncê ku ew Ew tiştê xilalê pênc sala de fêr bûy ku hemiyê li wêrê nîşan nîşan detin û ku berhev bîtin çi wek karên hunerî biketin piştî derçûnê yan jî bibîte mamostayek ku biçêtin wana bêjitin. Qutabî hebûyne li peymangehê ku derçûyên heve yan hişta xwendina xwe dikin ku karek yê encam dabitin yê şêwekarî her corekî bitin ku deng vedabitin. Yan beşdarî kir bi fîstîvalekê de li cihekî. Nav xwe yê eger em behs kein ekîd piştî Peymangeha Hunerê Ciwan hatiye damezrandin ez bawer dikim rûyê Duhokê guherîneke baş çêbûye eger tu bibînî gelek karên hunerî dibînî ev hemî ew kes in ew ê derçûyê peymangeha me ne. Û piştî hingê jî me gelek qutabî hene ku gihiştîne heta çûyîn xwendina bilind bixînin ji derve û kar û çalakî wan hebûyîne ji derve û zivirîne ve vê gavê xizmetê dikin hin li peymangehê û hin jî ji derveyî peymangehê li kolîja û cihên dî. Şehîd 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 çava veke Tu sax û namirî tu sax û namirî Cubarê xwîna te jiyan pê ron kirî Jiyan pê ron kirî jiyan pê ron kirî Şehîd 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 çava veke Tu sax û namirî tu sax û namirî Cubarê xwîna te jiyan pê ron kirî, jiyan pê ron kirî, jiyan pê ron kirî. Em dibêjin ku ev kiçokorê tên evrûke bûyîne qutabî li peymangehê li beşê muzîkê li dîf heza wan e û wergirtina wan a çi rêk hîn werdigirin? Seydo Îsmaîl bêne wergirtin. Belê. Li destpêkê qutabiyê me qonaxa Nehê timam diket. Tê peyman goh nerê ciwan. Wextê tên şêweyekê zorê zorê mezin. Yani adedekê gelekê mezin tên teqrîben heta bes pişka muzîkê nêzîkî 140 150 kutabiya tên. û heva çend em çend wîskê dixwe berdirin. Em nêzîkî heta 20 kutabiyan, ji 15 heta 25 kutabiyat navbera vî vê jimar de em kutabiyat hilbijîn. Her bijartina van kutabiyan Rastî peymangeh cihê behredara ye. Cihê wî qodavî ye ev ê behreka muzîkê li dev bît. Keçikê dînê mehrûmê min got çiya divê li dê Te nabînî te nabînî Wey gundîno min got gul sor bûne haya Naqetinî haya naqetinî Belî Xwedê min sozeka dayî piştî ku re lawî xwe yî delal Ez çi dilayî nahewînîm hayî nahewînîm. Her qutabiyek yê mixewil e yanî ew bi xwe îxtiyar diketin. Her qutabiyekî azad e. Çi amîrê muzîkê bitin, çi dengbêjî koral bitin. Ew bi xwe îxtiyar dikin. Ne, qutabiyê tê te peymangehê. Qutabî divêt amîrekî pelbijêrît. Amîrekî pelbijêrît. Li vî haletî wextê te xeric bît, qutabiyê hey dibîte muzîkjen, yê hey wextê dibîte mamosta dibîte mamostayê muzîkê, yê hey dibîte stranbêj, awazdaner. Heva çend amîr hene ku hîn kar tînin. Amîr. Ku wanê hîn dene qutabî. Amîr me kemana hey, oda hey, viyolda hey, çelo hey, oda hey, piyano hey. Gîtara heye yanî nêzîkî heft heşt aleta me heye. Ez çûme de pezê xudanî Bêrî bêje şivanî Guh bide pezê xudanî Em ji birsê qet namirîn Em ji tirsê qayîtirîn Em ji birsê qet namirîn Em ji tirsê qayîtirîn Bêrîvanê malwêran Bêrîvanê malwêranê Şehîdê rengê Xudanê Bêrîvanê malwêranê Şehîdê rengê Xudanê. Selka te bo çi valay, meşka te bo çi qetyaye. Zelka te bo çi valay, meşka te bo çi qetyaye. Bêrîvan malwêran, şîrînê wey bê Xudan. Bêrîvan malwêran, şîrînê wey bê Xudan. Muzîk evrokel hemî dinyayê gorankariya hatiye kirin di warê muzîkê de. Aya ew gorankarî di nav muzîka kurdî jî de hatiye kirin? Çi guherîn tê de hatiye kirin di muzîka kurdî de? Gorankariyeke geleka baş çêbûy. Ev firqê sîmfonîya bar Silêmaniyê me heye. Ew vêrê tijî firqe me yê tên. Erbîlê firqeka sîmfoniyê me heye. Ev tişte hemî gorankarî ne, pêşkeftin in. Ev tişte Şîretê te bo qutabiya mamosta? Bo qutabiya ez nesîhetê min û şîretê min bo van teleba wextê têne peymangeha hunerê ciwan nehên hedefeka wesa pijmêrin êk du sê çar pênc sal û derkevin û dibine melim an melîme. Tu hez key ku berdewam bin ser karê xwe? Ez hez kem berdewam bin hunerê xwe de û da hunerê wa pêş bikevîtin hego sala pêncê û derkevtin û û amîrê xwe yê mûsîqê havêtine rexekî ve. Nederkevte madem wesxa ye fam dê peymangeha mamostaya vekey ne ya hunermenda ev ya hunermenda ye ku berdewamiyê bitene wan mûsîqa xwe amîrê berdewam bin inşallah serdestê hewa û dê ev hemî jî bine dohêne. Heyran benda te dizanim Bêş û kula giranim Nexweşî li dilî belavin Lawê min ez bo te xanim Heyran benda te dizanim Bêş û kula giranim Nexweşî li dilî belavin Lawê min ez bo te xanim. Mîmanan berkeviya, Behandin cûdê keziya, Bejişin lewrî hinarim, Xeml û rewşena geriya. Mîmanan berkeviya, Behandin cûdê keziya, Bejişin lewrî hinarim, Xeml û rewşena geriya. Bêrîvanan vegeviya, Behandin cûdê keziya, Bejişin lewrî hinarim, Xeml û rewşena geriya. Şano karîgeriyeka yekser bo cemaweriya hey. Rewşa şanoyê li van sala heta çi rade, cemawer çawa, bo çiyê jê dûr e û bo çî şanoya ji cemawerî dûr e? Belê. Eger em bihên berawerdiyekê bikin navbeyna şanoya Em diçîn bêjîn salê heştê û nota de û nûke. Li wî serdemê rast bêjî çunkî me şanovanên kêm hebû. Ji ber hindê şano jî ya kêm bû. Niha akademî bû? Akademî bû, her akademî bû. Bes çend tu şê bêjî yanî tivlê desta de hêne hejmartin li zankoya Mîsil û li zankoya Bexda û li peymangeha Hunerê Ciwan li Silêmanî hindek derçûme hebûn ku li vê dirkê çalakî dikirin. Lê piştî sala 92 wextê peymangeha Hunerê Ciwan hatiye vekirin, Ev çalakî te ekîd zêdetir lê hatin çunkî sal bo salê Peymangeha Hunerê Ciwan berhemekê niyê hunermenda dana da da bajêrê Duhokê sal bo salê çalakiyên beşê şanoyê jî zêde bûn û nûke şinbijmete me komeka here baş ya heyş hunermendê baş ku karê şanoyê dikin li parêzgeha Duhokê. Derçoyên peymangehê beşê şanoyê piştî derçonê ew karê wan bite çi? Zanî peymangeha hunerê ciwan em me vê me nevê ser wezareta perwerdê ve ye. Yani armanc ji vê peymangehê hatiye vekirin ku mamostayekê hunerî bête derê xistin li vê peymangehê wana hunerî bêjîtin. Lê ekîd wextê tu 5 sala Îxtîsasekî da bixînî dê te heza heza te pitir ser hebîtin. Rast e wextê tu derçî dibîye mamostayê hunerî lê ser hindê re tu çî bîye hunermend jî û me gelek hunermendê teyn vê gavê hunermendê here baş in li Duhokê mamostayê hunerî ne û karê şanoyê jî gel tîpên hunerî kar dikin û şanogerî yanî mustewayekê gelekê baş da pêşkêş dikin li parêzgeha Duhokê. Belê. Û li ser parêzgeha Duhokê, Kurdistanê û heta ji derve jî. Grûpekê ji derve ku ji dervey peymangehê ku karekê şanoyê biketin ku ew serperiştiyê bo bikin. Ev karê hatîne encamdan. Li defmeyê derçûyîn û grûpê hatîne çêkirin bes ne ku ne akademî ne, ne her akademî ne. Yanî li defmeyê derçûyîn grûpê hatîne çêkirin ji derve. Grûpek vê gavê hey hemî derçûyê Peymanga Hunerê Ciwan e ku dibêjinê Grûpê Şanogeriya Gerok li ser cadê têne pêşkêşkirin. Yanî eger bîner nehête şanoyê ve em şanoyê dibeyne nav bîner. Heskeyn mamosta serdemê salê çila da duhok A berî salê çila ji çend taxa pêk da, çend mehela, çend gereka? Wextê min da ev e nêzîkî 75 sala mala min li Duhokê. Di wextê min da du qutabxane li Duhokê bûn. Êk ya kiça, êk ya kura. Her du seretayî bûn. Jî li Duhokê nebûn. Ha seretayî bûn. Evet. İptidai. Eşê xilas kiriba, viyaba çoba Mûsilê senewiyê. Müdîrê medresa me tu wextî de Reşîd Efendî bû xelkê Mûsil. Mielimêt min jî êk Ebdulazîm Efendî bû, êk Fadil Efendî bû, ew jî Mûsilî bûn. Û êk jî Fethullah Efendî bû, fela bû. Û êk jî cî bû navê wî Selman Efendî bû. Ciyê Dihokê bû. Û mielimê dî jî me hebûn, Simayîl Eban bi bi rehmet, Mesûd Efendî bi rehmet, Mihemed Seîd Ereb bû, Hekîm Efendî bû, midîrê medresa Kiça jî Sid Penna bû, jina rehmetî Îsif Xîdoy Fala bû. Duhokê wekî mucemmeekê bû. Çend tax bûn mamosta? Sê çar tax bûn bes. Navê wan taxa? Evet navê ta mehela Şêlê bû, mehela Serî bû, mehela Sûkê bû, mehela Fala bû, mehela Cûya bû, mehela Ermeniya bû û girê Basê ew bi xwe girê Bazê ye. Di wextê min de vî rexê cisrê Duhokê yek mala bi tenê jî lê ne. Xwe edadê dikawa bêderokê di fela bûn cencer lê bû. Belê. Çi medrese nebûn. Belê. Evet. Hema ber du medrese bûn. Mucemeh bû biçûk bû. Duhokê çi nebû. Belê. Evet. Mamosta me em dê behsî Xoşiyet wî serdemî key meselen dahwat wextê tan dergeran il meydana tat nekirin xelk hemî tate gazî kirin. Il meydana tate kirin û gazî xelkî dikir. Dahwatiyê tu wextî. Dahwatî dihol û zirna bû. Û dahwatî yê navûdeng hebûn. Her yê me bûn, te zanî dawata wa dikir kesê nedikir. Belê. Ev ê gavê nizanî wê dawatê bikin. Rast. Ev ez ê bo te dibêjim. Belê. Bes pa me tiştê kevnar jê li Dihokê heye. Belê wekî. Avekê berê digotinê Dihok yanî digotin teyrekê li Dihokê bû duhêk dikirin mezin lewa dibênê Dihok. Duhêk yanî. Belê. Û tê jî mîrek li vêrê hebû Zerîbeş xelkî standin du mist yanî. Û tê Dihok jî navbeyna du çiya, çiyayê Şindoxa û çiyayê Dihokê lewa dibênê Dihok. Mamosta Heskên bi me behsî kevintirîn asinger evê bivir û das çêdikirin, helax kî bûn, xeyat kî bûn yê twî serdemê. Wextê me de asinger fale bûn. Kî bûn navê wan mamosta? Falêt wan Falêt diyarê bûn û babilî bûn. Bivir û das çêdikirin. Bivir û das û şalok û hemî wa çêdikirin. Belê. Helaq jî me hebûn yê dikevin te zanî elberê. Belê. Kerîm helaq bû, Ubeydê helaq bû, eve dihokê bûn dikevin bûn. Her xelkê bajarî bûn. Her xelkê me bûn û ew fala jî sakinê dihokê bûn, her yêt me bûn, ew ê das û şalok û û bivir Binemala binemala zeyeyî wan bûn. Binemala zeyeyî wan bûn. Belê. Xeyat û ew kî bûn? Xeyat jî êt kêm bûn. Me hebûn xeyat cû û me hebûn mîsilî. Heke cû jî dikandar bûn û li def me bûn. Belê. Dikanê etarî wî wextî yê qumaşî peroka û ew dî kî Ew jî me hebûn. Gelek hebûn me. Me hebûn yê kevnar Mehmed Salihê çi dibêne Mehmed Elî Hecî Emerê bû. Belê. Û te bêjim gelek mirov hebûn wa qumaş difirotin. Zêringirê wî serdemî Zêringir vêrê nebûn. Çi tiştekê ha doktor me nebûn. Mem hebû li wextî de doktorek bû neyê me bû. Piştî hingî doktorê cî hat li vêrê muzamidek bû sistirek bû. Hekêş me toşî nisaxiyeka nexweş biba em birîne Mîsilê. Belê. Evet. Û zêr û ew ji kî rê dikirin? Ji Mîsil tînan. Û em çi gava biçûk nisax dibûn, gundekî hey me digonê Beroşka Qatola, te zanî dar el kwêrê hebûn, em di bin rehê re dibirîn heçiyê nisax biba, elasas ev daraya ya tiber ke dê me sax ketin. Te zanî? Belê. Em bin darê re dibirîn. Seyda ê tu wextî dawatî kî bûn yê bi nav û deng û zer nabêj. Dawatî bi nav û deng bi rehmet bin Mihemedê Sitiyê bû. Belê. Mehmet Tahir bi gunê Tirko birayê min bû yê dî bû yê dî bû serkêşêt dawatê bûn dihol û zirna. Dihol û zirna kî bûn? Dihol û zirna kî bûn yê tî Heso bû. Hesoyê zirna kî bûn da dihol. Bilbiloya ez bilbilim bilbilekê gêjim Sibê heyayê varîm ser çiyayê garê mal xirab ez dibêjim û yeqîn ويقين صرق القندي ما دهرنا معنا آي آي آخ بلبلي مالك هر بجيت هر بجيت. حمكي بناسي لافي وحامم لاي. Hemkî bene sîlavê dayî gurî dawo Lê bi reşînên gulavê û hemê milawo Lê bi reşînên gulavê dayî gurî dawo Da zerî tine serî û hemê milawo Da zerî tine serî dayî gurî dawo. Hemkî bene serberî û hemê milaw Lê bi reşînên emberî dayî gurî daw Hemkî bene serberî hemê milaw Da zerî têne serî dayî gurî daw Her bijît mamosta dengê te inşallah her dinê bin. Bu dengê te yê zêrîn. Me berê em ê beref serê çiyayê Zawa ve çîn û guhdariya dengê te yê zêrîn û resenê çiyayî û strana ewrê reş û tarî û qebqeba kewê kozê serê çiyayî. Ewrê reş û tarî ra serî kela zinara Mêrdînê qurban bibim. Qurban ewrê reş û teyra serê kela zinara Mêrdînê Qebqeba kewê ku sê bêvarê dixwînê lo ser hêlînê Fermane Yixatî serê min û keleş gewra min re bena Xwedê natiye serê me û zînax li min Xiramalê miyem Xiramalê Buhar çol Buhar çol xemeli nazi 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 Dilê min ket vî dilî nazi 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 Genekî gerden gazi Du sala ke tolazi Nazi wey nazi Dengil dinê bî. Mamosta em hez kin tu behsî salet hefteya da bikey ku wî wî serdemî ez dibêjim ku salet 74 75 tu hatiye bajarê Duhokê mala te. Kî dengbêj hebûn xelkê bajarê Duhokê? Rastî İsmail ya ez zanim hingî Arif Amedî bes ew ji berî me bî. Salê şêsta bûn yet wî. Belê. Û Îsê ve Ebû Xurta. Ew yet keltûrî ez behsî wana ew hemî hebî. Belê. Ew hebûn. Xelîl Bakozî bû, Îsê ve Ebû Xurta bû. Ew xwe gelek hebûn rastî tu wextî de. Yê dengbêj. Bes ke strana hevçerxî. Lê tu wextî xanim xanim Abdullah Rahmet Abdullah Zêrîn bû. Abdullah Zêrîn bû xanim gotin belê. Qasim Dûkî ev bû. Yê tu wextî. Yê tu wextî hebûn belê bes pa pa tu zanî zirûfeke. Belê. Hemî kes sanayî ser nakevî tu. Te wî wî demî te peywendî Radyoya Bexda kir û te berdewamî da karvanê xwe yê hunerî. Belê sala 76 ez ê çûme Radyoya Bexda. Em guhdariya parçeka serê zavano jî du kopla heke tu bişê mamosta ku ev e serê zavana. Ay serê zavana û serê şaşî kitana Ay kar duxo serê zavana serê şaşî kitana Xilmet hatine belgid gullana Xilmet hatine belgid gullana Ay te wekir kes nekir Te ya xwe bi dilê xwe kir Te pisyara cî îrana nekir Te pisyara cî îrana nekir Em qatîle te bû delalê Em qatîle te bû heval Em qatî te bîlîn delalê Em qatî te bîlîn hevalê Telba babistîlîn delalê Telba babistîlîn hevalê. Ev e wî wextî mamosta deng. Narînkê xeynarê xeynarê ew dê bilind dike lêvka hîzarê pelîne lêvka çarê da bibînîn vê dîndarê. Mamosta hez dikim behsa damezrandina Yekêtiya Nivîserên Kurd bikey. Çi sal bû, çawa hate damezrandin? Belê. Belê. Yekêtiya Nivîserên Kurd li Qê Dihokê li duwazdeh heşt sala 1971 li bajêrê Dihokê hate damezrandin. Yekemîn Serokê Yeketiya Nivîsera Helbestvanê Kurd ê navdar Şêx Memdûh Birîfkî bî. Desteyeka rêveber hate hilbijartin û destê bi karê xwe yê edebiyatê kirin. Xizmeteka gelek qenc gihandin edebiyat û zimanê kurdî. Em deyndarên wan mamostayên xwe yên pêşîn in. Yek ji qonaxên diyar di mêjûya Yeketiya Nivîserên Kurd de derketina govara Peyve ku sala 1980 yekemîn govar derket mixabin çapemeniyê li Bexda nehêla ku li ser navê Yeketiya Nivîsera derkevit bi navê Mamoste Ehmed Ebdullah Zaro derket ku hîngê ew Serokê Yeketiya Nivîsera bî. Dizane ku azadiya derbirînê û nivîsînê li wî demî gelek dijwar bî. Piştî hîngê peyv şiya berdewamiyê bi xwe heta noka min paşê yên ser wê jî. Yeketiya Nivîserên Kurd rolekê gelek hêja hebî di hişyarkirina Hestê netewî û bilindkirina wî li dev genca, taybet ku rijêma berê diviya zimanê me yê kurdî ji bin bibit, folklorê me têk bidit. Nivîserên kurd wek berevanên nasnama netewî ya kurdî bîn, ji ber hindê jî cihê şanaziyê ne lewma jî îro ke salona Yeketiya Nivîserên Kurd tê dixemlandin bi portrêtên komeke nivîser û helbestvanên şiyayên evî zimanî bo me parêzin. Jimara endama mamosta Jimara endama li konferansê êkê sala 71 11 kes bîn. Çünkü diviya ji deh kesa pitir bin heta ku liqek bêt damezrandin. Lê niha 273 endam in. Fet demê zêrînê Yeketiya Nivîserên Kurd li Qêdihokê dest pê dikit piştî serhildana pîroz sala 1991 ew jî ji ber du egera yek hebûna bayê azadiyê û serbestiyê li Kurdistanê du ew harîkarî û piştevaniya pêşçav ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşkêşî Yeketiya Nivîsera û dam û dezgehên rewşenbîrî li Kurdistanê bi giştî kirîn ku meşiya em pitir ziman û edeb û fliklorê kurdî pêş de bibîn. Êkê ji qonaxên girîng di mêjûya Yeketiya Nivîserên Kurd Liqê Dihokê ew fîstevalên rewşenbîrî yên giştî ku li bajêrê Dihokê tatin girêdan çar fîstevalên gelek girîng her carê pitirî 150 nivîserên Kurd ji parçên dî yên Kurdistanê û Sovyeta berê û Ewropa û Amerîka û Astralya tatin gazîkirin li Dihokê û dan û standin li ser edebiyata kurdî çêdibî. Ew nivîserê mezinê tenê me navê wana dibihîstin, ew hemî li vî bajêrî dibûn mêhvan û me bi şanazî ve pirtûkên wan Pireka rewşenbîrî seranserî Kurdistanê. Mezin, belê Duhok rolekê mezin tê de dît. Bîstevalên me yên rewşenbîrî dest pê kirin sala 2005 ya yekê, ya duyê 2006 ya siyê 2010 Fîstevala Dihokê ya Rewşenbîrî çar, 2016 mixabin me neşiya ku em salane evan fîstevalana bikîn çunkî babetên darayî gelek cara dibîn asteng. Yek ji projeyên gelek girîng ku Yeketiya Nivîserên Kurd serkeftinek mezin tê de înaye, projeyê ji weşanên Yeketiya Nivîserên Kurd ku girêdayî bi çapkirina pertûkê ye bo endamên Yeketiya Nivîsera û nivîserên Kurd li parçêndiyên Kurdistanê û ji derve ku rewşa me ya aborî ya siyasî Şiya wan a baştir bî me şiya em harîkariya gele nivîserên dîtir bikîn ji derveyî Kurdistanê û evî projî 301 pertûk. bi xwe ve girtine. Em şanaziyê pê dikin gelek. Me rolek dabî bo wergêrana pirtûkê ji di vî projeyê de çend nêzîkî 24 pirtûkên wergêrayî zimanê dî bo ser zimanê kurdî bi xwe ve digirin. Rêya min gelek dûr bû pir dûr bû pir dûr bû Ku min dîta te bi jîvanê can bû can bû Rêya min gelek dûr bû berze bû berze bû Ku min dîta te bi jîvanê can bû can bû Derdê dûrî giran e zehmet e zehmet e Zimrim kengî dîgehme dîdara te dîdara te Derdê dûrî giran e zehmet e zehmet e Zimrim kengî dîgehme hembêza te hembêza te Rêda me canê min tu were berahiya min Min tu dibêj te hez dikim Gurî te bî dilê min Rêda me canê min tu were berahiya min Min tu dibêj te hez dikim Gurî te bî dilê min. Ez êdî ji te dûr nabim, dûr nabim, dûr nabim. Dê tama dil û canê te dabim, te dabim. Ez êdî ji te dûr nabim, dûr nabim, dûr nabim. Dê tama dil û canê te dabim, te dabim. Jina wê te nexweş e, şeva reş e, şeva reş e. Jina min gel te bû heşte, roja geş e, roja geş e. Jina min bê te dûjeh e, şeva reş e, şeva reş e. Jina min gel te bû heşte, roja geş e, roja geş e. Gel te bim canê min, tu were berahiya min. Min tu dibêj te hez dikim, dûrî te bî dilê min. Rêda me cana min, tu were berahiya min. Min tu dibêj te hez dikim, dûrî te bî dilê min. Ev strane helbest û awazê te bû ez dibêjim kak bi kes. Belê ev e min çêkirîne pêşiya niha. Wan mamostane yê Peymanga Hunerên Ciwan çawa bo hewe hezir çêbû ku nosa grûpekê biçîk û muzîkeka mezin. Sala 2011 yekem car hizir navbera me hevala de çêbû em çar heval bûn ku. Me li peymangehê jî pêk vedixwand salê 2004 û pêşiya 2004 heta geştiya 2008 em texerruc bûyîn derçûn jî li peymangehê. Dîv de jî her em gev gence pêk ved wî demî de me li Zankoa Salaheddîn dixwend beşê muzîka li Kolîja Hunerên Ciwan. Wî demî de pêwîstiya Kurdistanê bi giştî bi taybet bajêrekê wekî yê Dihokê me dît pitiriya giropa ew girope ne ku ev ê strana distirin. Di wî demî de sê çar hizrek bo me çêbûn ku em hindek cara bi tenê bi parçeyên muzîkê xizmeta muzîka kurdî bikeyin û guhdarê muzîka kurdî. Sedemê vê yekê bû ku çêbûye hizra vî geropî ku xizmeta muzîka kurdî bike. Ta xweş bi rastî grûpekê ciwan û yê bi rêk û pêk û yê akademî. Kak Bawer, em dê behsa amîrê odê keyin ku amîrekê ku ku dibêjin yê dîreş muzîka kurdî û ku ez bînim jî ku resenaya te ka durist ku kurdî tu yê lê didey û tu yê dijenî. Ku her çende jî ku gelek ji mêj e jî ku ev amîre nav strana kurdî û muzîka kurdî de bi kar înan. Ekî de amîrekê esil da barabtir ereba bi kar înay. Bes me me wek grûp viyaye meselen barabtir xizmeta muzîka kurdî bikeyn. Lewra em vî amîrê bi kar tînin bo xizmeta hunerê xwe yê kurdî. Tu şey çi amîrê dî bijenî kak Bawer? Wela ez îxtîsasê min ûd e. Bes cunbişê jî caro ma re ez ezif dikim, piçeka sazê jî dizanim. Sazê jî. Belê. Em dê bernameyekê dî sazê jî paşî zêde bikin. Xwedê înşallah. Em behsî amîrê kemancê bikin ku te ev amîre hilbijartî ez bêjim ev e zehmettirîn amîr e li nav amîrê cîhanî de. Amîrê kemanê, aletel keman. Belê mamosta. Bi rastî jî em neşibin jî bi zehmettirîn bes dîsa jî bi zehmet e. Yanî zehmetiyeka tê dayê ji ber ku taybetmendê xwe ya taybet ya hey. Neştî emî amêrê dî evêt ku perdê tona destnîşan kirî mesela wekî gîtarê an jî tona wekî ya piyano ya destnîşan kiriye ya bê perde ji ber hindê jî gerek ku em erê dibêjin îtîmada mirovî ser guhî dimînîtin ku mirov bişêt bi guhî toneka dirust ya paqij bi derê xêtin. Belê temaşevanên berêz em dilvêrê Xatira xwe şevexwazîn deyne di mahiya bernamê ê karwan ku beşê yekê bi dimahî hat û kerem ken gel bistranê û bi xatira hewe. Hey nabî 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 bimrê lê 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 Hey nabî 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 bimrê lê lê Diliş eşqê venaybî bimrim lêw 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 Diliş eşqê venabî bimrim lêw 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 Çavê reş xewranaybî bimrim lêw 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 Çavê reş xewranabî bimrim lêv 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 lêv. هوار دلاي هوار دلاي هوار دلاي. Hawar delayil kuro dînoy rebenoy mal xirabûm Ah min got ez asilê Rebenoy Tesil nabim Valla min got ez ê ji bejnoy bala teyayî bilên Ah çavê reş û beley Hawar gidî westêr nabim Tu bizaney evîna te ah çend giran ey lo rebenû lê venabim. Hawar delayil, hawar delayil, hawar delayil, hawar delayil, tu delayil. Hewdê kay me pirî alem bibrim lêv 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 Hewdê ka me pirî alem bibrim lêv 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 Rîhana û kate danem bibrim lêv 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 Rîhana û kate danem Bimrim lêw lêw lêw.